Berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Rojava! Rastî jî ev meşa me jî ji ber peyama nehî cuhd me heye. Lê hema em jî weke dayikê Êzdî em nehêl nehî cuhd me peyama wan pêk bê. Em jî weke xelkê Şingalê weke dayikê Êzdî em jî kê rabin ser xwe em ê meşa çê bikin, em ê çalakiya çê bikin û em ê çi tiştê ji me bê em nahêlin nehî cuhd me hê pêk bê. Rastî jî ev erkê me ye. Dijmin ji berê de xwesteka wî ye yanî Şingalê pêk metel têk bibe. Yan Haka yek însan ji me xelkê Êzdî me jî em nahêlin peymana pêk bê û ew dîsa bikeve vê axê de. Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Bijî berxwedana Şingalê! Îro mudahereke giştiya nehî cotmehê ev nehî cotmehê ser serokatî tê te bi kar anî ser miletê me êzîdî bi kar tînê ser miletê me rojava de bi kar tînê her miletekî bindest bê bi cot nehî cotmehê pê ser bi kar tînin naxwazin serokatî azad bibê naxwazin asayîşa me pêş bikeve naxwazin yepeja me êzîdiyêt me civaka me êzîdî pêş bikeve. Nehî cotmehê ev plana bi serê me serê me de tînin û bi serê asayîşa me de tînin. Em jî weke jin em rabûne ser xwe ser piya bin, mudahera çê bikin, ser qinata bipeyivin. Hetanekî em azad nebin û serokê me azad nabê em ê ser piya bin û berxwedaniya xwe bikin û çima dixwazin nehêlin em pêşkeftina me çê bibin, parastina xwe bikin. Xwîna şehîde hate avakirin saz û dezgehêt me. Em jî vî tiştî qebûl nakin. Em jî hetanikî ferman têne serê me. Dak û xwişkêt me, zarokêt me heta nihanikê li dewleta difirotîne, li derûberane, bî û bazara pê dikin. Hestiyêt me li qadane, ser satirane. Heta niha hikûmeta Iraqê tiştik ji me re nekire. Em jî hikûmetê şermezar dikin û hikûmeta Tirkiye şermezar dikin û ev komployê bi ser serokatî û ser civaka Êzîdî de jî komploya çi dikin wan jî şermezar dikin, destxweşî li we dikin û ji vê derê heta wê derê jî silavê me jî jê re hinine. Ji miletê Êzîdî re tê xwestin wela daxwaza min ji miletê Êzîdî re ye rabene ser xwe, bene tifaqekê, bene destekî. Pêşkeftin çêbibe û berxwedaniya xwe bike. Serok Apo! Bijî berxwedana Rojava! Berî em dest bi bernamicê xwe bikin, ji bo ruhê tevayî şehîda em hevala daweyî deqîqî rêzgirtin dikin. Şehîd ronaya rêya me ne şehîd saxin ti carî namirin. Ji Rêveberiya Şingalê û Civaka Êzidî re. Ez ne Êzidî me. Lê min îşa we û nasnameya we ji xwe re kiriye derd. Tekez hûn ê careke din fermanên nû nejîn. Û li ti cihî ev zilm nayê dûbarekirin. Ez dest ji hesabpirsîna ew kesên ku komkujiya dawî pêk anîne bernadim. Ez ê dest ji şopên jin û zarokên ji bo rizgariya wan û edalet pêk were ez ê heya dawiyê tekoşîn bikim. Min ji xwe re kiriye erk, em ê bi hev re ew rojên azad ku hûn çanda xwe bi serbilindî bijîn ava bikin. Hurmeta min a ji bo we mezin e. Ez hebûna we û mafên we diparêzim. Ew xelata giranbuha bi we ji min re şandibû min girt. Ez soz didim em ê rojekê hev bibînin ku ew cil jî wê li ser milê min be. Bi hêviya ku em bi awayekî bihêz û azad bigihin hevdu, heştî Îlona 2025 bi rêz û silavan Abdullah Ocalan Gereva Îmralî. Ava Bejî Serok Ava Bejî Serok Ava. Serî de em xêrhatina gelê xwe dikin û em miletê xwe haka li vê rojê de ev roj jî ji bîra nekin. Ev roj jî rojeke xiyanetê bû li ser miletê me û ser gelê me û ser pêşengê me û li ser serokatiya me. Ji 98 heta roja îro xiyanet li gelê bindest û li fikrê serokatî tête kirin. Em wek miletê Êzidî para xwe ji vê xiyanetê bênin. Ji xwe xiyanet li kî derê çêbû miletê me Êzidî nav de ye xiyanet lê têye kirin. Bi peyameke li ser miletê me hatî û komploke li ser serokatî hatî li 98 heta roja îro jêk nequta. Ji xwe ji wî çaxê heta roja îro muamerê dual, muamerê duwelî, muamerê êdwanê şexsî li ser gelê bindest, li ser rêveberiya xwe ser a roj Bakur û Rojhilatê Sûrî, ser rêveberiya Şingalê tê meşandin, li Îmraliyê tê meşandin. Ev 27 sal e serokatî nêve çar dîwara de î zîndankiriya. Tecrîda wî ya berdewam e. Rast e hevdîtin çêbin, çûn û hatin li bal çêbin, bes tecrîde berdewam e. Heke tecrîda berdewam be wê nihanekê girtiye siyasî heme hatane azadkirin wê serokatî hate azadkirin. Ji ber ke ji fikrê serokatî, ji berxwedaniya serokatî tirsin naxwazin serokatî azad bibe. Zanin heke serokatî azad bû fikrê wî azad î ji xwe fikrî azad e. Wê gelên dora xwe kom bike wê ti komploger nikaribin, ti dewletê desthilatdar nikaribin. Gelê kêmnetew bindest bikin. Peyama 2020 li ser Şingalê nehî meha deh hatiye kirin. Ji aliyê hikûmeta Iraqê û aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê Mala Barzanî û dewletê navnetewî û Tirkiya hatiye kirin. Dixwestin weke berî 2014 çaxê ew desthilatdar li Şingalê desthilatdar bûn. Teqîna mieskerê kesk çêbûn bin desthilatdariya partî de. Bi hezara xortên Êzîdiya wê teqînê hatine kuştin. Li Sîmayê Til Uzêr teqîn çêbûn. Heta niha birêndarên wî çaxî nexweyane hesab ji kitekî nehate xwestin. Fermana 2003 meha ji 2014 her ew biryar bû, her ew peyam bû. Û heta roja îro li ser me dimeşînin û ser me dene meşandin, dixwazin hebûna me nebe, tinebûna me nebe. Ê em ê wek miletê Êzidî li ser axa xwe, axa ke bi xwîna şehîda hatiye avdan, bi xwîna şehîda hatiye rizgarkirin, bi keda şervana, bi berxwedaniya gelê me, miletê me, a dayikê me, rêveberiya xwe, sersasî dezgehê me hatiye rizgarkirin, wê ti carî xayînek û xwefiroşek nikaribe wê axê dagir bike. Û careka di li ser wê axê bî û bazara bike û bî û bazara û gelê me û miletê me bike. Em weke miletê Êzidî ti carî vê qebûl nakin û em ê dîm li hemberî pîlanê wan, miamerê wan, em ê li hemberî wan derkevin û em ê serî hildin û berxwedaniya xwe bikin. Bijî berxwedana Şingalê, bijî berxwedana Rojava, bijî berxwedana Îmraliyê. Şehîd namirin, şehîd namirin. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan.